Li ser vê mijarê berê xwe dime cem nivîskarê Kurd Can Kurd ku bawek rasterast bê min re ye. Mamoste Can dem baş beriya hemû tiştekî nerîna te ew pêşveçûnên ku ji duh ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû dane sedemên sereke jê çi ne û armancên sereke jê çi ne? Tu zanî roj baş berîgî silav bû we Gelek spas. Eva bû kesê guhdar dike. Birê min mera nikare vê meselê baş fêm bike eger mera çarçefa mezin da lê nenirê. Belê. Çarşefa din dibêje ku dibêje ku li Sûriyê çar hikûmet hene ne yek. Hikûmeta Esed heye û hikûmeta Dirar û kek ew heye çi ew Hikûmeta Demkî? Kobanî. He, ew du. Ê sisiyê hikûmeta Cebhet Hikûmetil Înqaz heye. Belê. A Nusra wana ye û hikûmel mueqete heye ew ê ku çêw Ceyş Sûrî li Wetenî la Wetenî çêkirî. Yanî di di rewşkê de ku çar hikûmet hene û pênc şeş leşkerên biyanî ser erdê Sûrê hene. Leşkerê Rûsî, Amerîkî, Tirkî, Îranî, Hizbullah yanî tu nizanî hîn kî yanî di rewşekî wilo de pir zehmet e mere karibe mijara herêmekî wek Efrîn baş bide nasîn ya fêm bike. Lê tiştê gelek zelal û xuya ye wek we jî got di rapora xwe de ku ew ê tê çewsandin, ew ê tê binzorkirin, ew ê tê jarkirin û tê lêdan, tê kuştin, tim miletê hejar e û bi taybet miletê Kurd û hîn taybettir ew herêma ku gelek gundê Êzdiya hene li başûrê Rojavayê Efrînê. Belê. Li wî derê ku em cer dibêjin herêma Şêrawa û çiya Lêlûn û zam çi û çi wek mintiqena yanî bêtir gundê Êzdiyan e ewna hîn zêdetirî Kurdê Misilman tên binzûrkirin û Kurd jî ji bêtirê miletê Sûrî tê binzûrkirin. Di vê rewşê niha va di ser me destpêkiriyê çi heye? Belê. Li gor baweriya min yani li gor baweriya min û min berî vê hevpeyvînê li gel hinek dosta dostê ku fêm dikin min qise kiriye ez gihîştim wê baweriyê ku Tirk dibêje eger hûn nahêlin ez derbas bim û navê operasyona xwe lê kiriye Nusretü Şemal nizam we bihîstî nebihîstî nav lê kirî Nusretü Şemal eger hûn nahêlin ez derbas bim Ez ê îrhabiya bişînim. Bila îrhabî werin li wê derê deselatê teslîm bibin û piştre jî wê Tirkiye piştî demekê bê bi hiceta yanê ku şerê îrhabê dike wê têkevê mentiqê wê bêjî ev na îrhabî ne ez dixwazim van paqij bikim. Ji ber ku nema dikare bêjê li Efrîn îrhabiyê PKK hene, PKK zû de derketî ji herêmê. Lazim e tiştekî yanê Egerekê, bihaneyekê çêbike ku pê dîsa derbas bê di Efrîn re erê xwe nêzîk bike ji Zehra û Nubul ku li wi derê deselatdarî di destê Esed û Îranê de ye bêtir. Bêtir. Mamoste Can, vê derê, Mamoste Can, bes di vê derê tiştekê li dorê zelal kirin. Grûpên çekdar yên li Efrînê ne, ew jî ser bi Tirkiye ve têne hesêbkirin û ev ê ku niha êrîş jî kirine Colanî jî her heman Tu dibêje di rêya we ve dixwaze xwe nêzîkî Nibl û Zehra bikê? Erê, tu zanê çi ye mesele? Ew ê di Cêş-il Wetenî de hene, di leşkerên netewî Sûrî de hene, ne razî ne biçin şerê Kurda bikin. Belê. Ne amade ne biçin şerê Kurda bikin. Dibê me şaşî kir, em çûn Lîbya, em çûn nizam Azerbaycanê çûn filan cî filan. Lê em naçin li hember leşkerekî Sûrî Tenê ji ber ku Kurd in herin şer bikin em vê nakin. Belê. Henê jî dibê na Tirka çawa xwest em ê wilo bikin. Mesîrê me yek e. Mesîrê me bi Tirka ve girêdayî ye. Lê hikûmetê Sûrê û Îranê di bin re wek xuya dikê têkilîkî wan jî bi ewê re heye. Bi Cebhet-i Nusre re heye. Belê. Têkilîkî wan jî heye. Wextê Cebhet-i Nusre Efrînê bistînê Êdî leşkerê netewî nikare hêriş bike ser Zehra û filan cî. Yanî lîskekî gelek gemar heye, gelek gemar. Bîçê her keskî tê de heye û her kes dijî yê din e lê metirsî di ku de ye? Derit Rûsa û Amerîka, tangên Rûsa û Amerîka bi mitra ji hev diva nêzîk dibin. Li ser erdê Sûriyê bi tevayî. Rûsa hêriş kiriye baregehekî Amerîkî li cem. Qaîdê wana ku Tinif jê re dibêjin û gelek zerer jî pê kiriye. Yanî heta yekê Rûs ew kî yanî şaxnas Baş e mamoste mamoste can vê dirê dixwazim ser wê rawestîye. Li gorî ku te da xuya kirin kongrê Esîtane danûstandinên Esîtane 18 ev nakokî navbera her sê welatan de bûn Rûsya û Îran û Tirkiye li wê di lev nekirin ew nakokî her ser erdê li Efrînê bi cî dibin. Bêguman, bêguman, bes nakokiyê tev mezin navberê Amerîka û Rûsya de ye. Hetanî şaxnasekî siyasetê Rûsî duhû îro got ku rewş li Sûriyê dijwartir e ji rewşê Ukrayna. Li Ukrayna di leşker li hem leşkerê Rûsî û leşkerê welatekî hatiye dagirkirin ew jî Ukrayna. Lê li Sûriyê gelek leşker in yek ji yekî hez nake û peymana bi hev re dîdinin pê pê pabend nabin pê iltîzam nakin û pêşgaviyek yani mubaderekî nizam li derê dibêjin dest pêş nizam destçîk lê bi kurdî pêşgaviye yani pêşgaviyekî rast û durist tune ye ne ji terefekê de Ne Amerîkan tiştekî rast bo Sûriyê dikarin dînin meydanê, ne Rûsya dikarê. Rûsya tenê tiştekî dixwaze, bila bila Esed bibe parçek ji leşkerê Sûrî û ew ê hidûd biparêze. Baş e, baş e mamoste can vê derê vê derê niha bi nerîna te ew grûpê di wê de pêşveçûnê bikin û bi taybetî ku hin nûçe niha hatine dibêjin ku ew Desteya em bêjin Tehrîrê Şam careke dî vegereha cihê xwe û ji wa gundên ku kontrol kiribûn li Efrînê derketiye. Ev çi şirove jêr tê kirin? Yani şev û rojekê de pêşveçûn çêbûn, careke dî li gorî ku nûçe hatine hêjta nehatine piştrastkirin lê nûçe bi vî rengê hatine ku wê derkevin û rewş weke berê vegerê. Wextê ku derkevin ya derketibin bê guman çûyekî mezin ser serî wan bû. Çûyekî mezin yanî. Yanî wek min ji te re gotiye ne tenê şerê navberê mîlîsya û û grûpên çekdar ên ên Sûriye û na şerekî pir mezin e di navberê hêzên nêvnetewî de Amerîka û Rûsya wek dewletên zilhêz, Îran û Tirkiye wek dewletên ku herêmî pir mezin, pir quwet, her du quwetê me kirin û tu dibînê tiştê biçûk jî wek Hizbullah û Qesedê û wek hikûmetê Sûrê ev na jî hene. Yani di rewşekî wilo de eger çoyekî mezin li ser serî Cebhet-i Nusre tune dernakeve. Baş e mamoste can niha niha li gorî ku te hevkêş da xuya kirin Cebhet-i Nusre bi fermana kîja alî derbasî gundên Efrînê bû. Biradera îro ew ê ku min li gel qise kirî digotin ku bi biryara Sûriyê û Îranê lê ez dibêm tiliya Tirka tê de heye. Ji ber ku Tirk ji xwe re rê dûz dikin bo derbasbûnekî leşkerî nû nav Sûriyê. Ew jî çi ye bi hiceta ku ez dişim şerê ew ê bikim. Şerê îrhabê bikim, terorê bikim. Ê teror kî ye? PKK tune di mentiqê de tu wê gotinê bikî. Lazim e ez hêzekî têvedim wê mentiqê ku ez karim siba wan wek teror îlan bikim û ji xwe jî hêzekî terorîzî terorîst di berê yanî li cem Amerîka û li cem Rûsa. Yanî lîskekî gemarî heye û ê ku zirarê jê dibînê tenê miletê Kurd e. Baş. Bi reya min, bi reya min. Belê. Yanî delîve hatiye Bergeh û fersend çêbû li pêş miletê Kurd ku niha hêzê xwe nêzîk hevdu bibin. Mebesta min jî PD, Qesed, Mesed û li aliyê din Encumena Niştimanî Kurdî. Eger di vê Baş e mamoste, mamoste can vê derê vê derê pirsek heye. Niha li gorî ev hemû hevkêşên siyasî û ew lîstika ku weke te nav lê kir qirêj li ser Efrînê tê kirin. Yanî di vir de çi sînaryoya egirkirî heye li pêşiya çarenivîsa Efrînê û Kurdên wê? Ewna êdî herêm wek herêmekî Kurdî nanasin. Ne Cebhet-ul Nusra û ne jî Ceyş-ul Wetenî. Belê. Yanî taybetîkî bo Efrînê nabînin ewna. Dibêjin welatê me ye û erdê me Sûrê ye, ku derê me xwest em ê grûpê xwe yê leşkerî bişînin, em ê tê de îdareyê xwe çêbikin. Yanî Efrîn çûyê ji dest Kurda wek dixweyê heta rojê îro. Belê. Lê tenê hêviyek heye, hêviyek heye. Wextê hêzê Kurda bibe yek hêz, Encûmenê Niştimanî Kurdî dev ji Ankara û Mankara berdê. û ew ê dî jî dev ji qendîl û mendîlê berdê û karibin bên cem hev de. Nizam kek ew ê gotinik dikir kek Kobanî nizam ê tezeyek kevn e. Belê. Digot ku wext hatiye ku hêzên Kurdistanî giş bên cem hev de mebesta wî li Sûriyê yanî van hêzina bên cem hev de erê navberê me de şer û xîlafat derin lê wext hatiye ku em bibin yek dest. Yanî tiştekî baş e ew ê dî divê tiştekî wir û bêjin û derekê li gel hev dirûnin li Başûrê Kurdistanê li Ewropa li derekê bigihîn biryarekê eger vegerin pêşmerge. Baş e mamoste mamoste can vê dirê bi nerîna te dayîn pirsyar. Rûsya te dibêje ev bi fermana Tirkiye hate kirin ev êrîşa Colanî û desteya Tehrîr Şam. Halwêsta Rûsya di dema niha de li gel va pêşveçûnan wê bi çi rengî bê? Weke ku te da xuyakirin Rûsya nerazî ye li ser êrîşa Tirkiye li ser Minbic û Til Rifetê. Ev pêşveçûnê hatine holê wê Rûsya bi çi rengî halwêstê bigire ber li hember wan? Tu zanî Rûsya dixwaze bi çi şeklî bûye, bi çi şêweyê bûye li Sûriyê lêdanekê li Amerîka bide û dizane ku nikane lêdanê li Amerîka bide dîrekt, yekser, rû bi rû. Ew mecbûr e bi rê Îranê, bi rê Hizbullah, bi rê sîstemê Esed mayî û bi rê Qesedê wana. Dikare bi rêkê van derbekî li Amerîka bide. An jî derbe li Tirkiyê bide, Tirkiye dewletekî NATO ye. Yani derbe li Amerîka dikeve. Eva Rûsya difikirê zewiyekî yani wek dibên qûziyekî pir teng heye û Rûs tê re dilivê. Hema Amerîka, Amerîka dikare li ku derê dixwaze li Sûriyê niha derbekî li kê bûye bide. Lê çima nake? Ew ditirsin ku yanî metirsê wan jî ew e ku li Sûriyê hêzê wan û Rûsa ve gelek nêzîk hev dine. Yanî ji şerekî mezin ditirsin. Belê. Tenê ew e. Mesela hatin li nêzîkê Tenefê li baregehê wan xistin heta niha teqrîben tiştek nekirine. Yanî hîn meselê ji wê xirabtir jî heye. Îsraîl jî destê xwe xistî Sûriyê. Destê xwe xistî Sûriyê naxwaze û nahêle Îran di derdora Heleb û Hemayê û Idlibê de xurt bibe. Wê naxwazin yanî. Yanî mesele pir pîs bûye, pir dijwar bûye, pir metirsiyane. Lê înşallah yanî miletê me zêdetirî vê netê pelixandin. Ez wilo dibînim. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Can Kurd ku tu min re bûyî. Gelek spas.